Aşık Zülfü Yoldaş hünermendeki Kurde ji çil sazê de tire li navçeya Navsûra Amedê de li dukanekî biçûk de hunera xwe îcra dike. Hunermendê Kurd di xewna xwe de dest bi muzîkê dike û bi salan digel hunermendan emir Eşêşan jî perwerdehî dibîne. Hunermendê Kurd behsa mamostêtiya Eşêşan û xewna xwe û satîne ziman û dibêje Eşêşan hunermendekî pir bi marîfet bû. Xeynê strangotinê terzîtîtî jî dikir. Lê birayê Eşêşan ji ber hunera wê gelek tehdeyî lê dikir û nedixwast stranan bistirê. Ew jî cîrana me bû cil örgî dikir. Tedî ceket, serbêjem, pantolon. Vana wextî biqetan da danên cem wî jî örgiya wan çêdikir. Bi benê wan, bi rengê wan. Û nanê xwe werdixist. Îca rehmetlî birê wî hebû pir tehdê dikir. Ew jî rabû reviya çû İstanbulê. Îca Ayşe abla jî başê turna kir. Êşxwe mevdû nas dikir. Min jî saz tam ew kiribû. İstanbulê hatibûm. Ez girtim cem xwe. Aşık Zülfü Yoldaş her roj li dukanê xwe li sazî û li erbanê lê dide û stranan distirê. Ji aliyedin ve jî gencan ferî lêdana erbanê dike. Hunermendê 6 salî 3 albüm çapkiriye û bi hezaran helbest nivîsandiye. Helbestên xwe jî li gel xwe li ser kaxîzan nivîsandiye. Şevkî min dî odekî de rûniştime 30-40 heb însan jî li wir hene. Bi rû merivkî ketondir sazkî destê wî daye. Da destekî lê nexist. Hanî dirêjê min kir. Golayê me ji me renkî lêxe. Got bazê nizanim lêxim baba wala ez saz jê fehm nakim. Got ez ê te bielîmînim. Min got dibe saz da destê me îca ciyê perda kelam ji kerê derdikevin çawa dibin wî însanê rayê me dan min jê lê xist ku min got. Min dî diya me ez hêjandim got Zülfî rabe lav rabe tu çawa dikî min got çi bûye yaw. Yaw got ev nîvê şevê ji Xwedê bitirse tu van kelama dibêjî mêze cîranê me ji xwe radikevin eyb e werneke. Min got wala dayê werxewinkê min dî işte ez ji bo wî wanî min got kelam gotin. Birîndarim birîn kûre xelas bûna mevdala Xwedê pir dûr e. Hunermendê Kurd di dema xwe de bi gelek hunermendê navdar re kar kiriye. Xeynê stranan pirtûkên helbestên li ser bûyerên rojanê nivîsandiye û çapkiriye. Li dukana hunermendê de plaqên yên kevnar, qaset û amûrên dîrokî jî berbiçavin.